Belê hilbijartin li Sûriyê têne kirin. Navê hilbijartinan jî îşte Parlamentoya Gel ya Sûriyê. Vê jî çend bi dirastiyê de ev parlamento nûnerîtiya gel dike ku navê gel li xwe kiriye. Her wiha karvedanên vê hilbijartinê çi ne? Hem di asta navxweyî hem jî di asta derve de. Sozên ku desthilata veguhêziya Sûriyê dide û kiryarên ku dike. Çend bi hev û dûre hevaheng in. Berpirsê Rêxistina Berçav Farûq Hec Mustefa li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Tu bi xêr hatî Kekê Farûq. Serçavê min Kek Cemal baş. Kekê Farûq min got yanê nuha hilbijartinên parlamentoya gel, civata gel ya Sûriyê tê kirin. Bi rastî nûnerîtiya gel dike ev parlamento. Na na ne hilbijartin e ev. Belê kerem. Yanî navê hilbijartinê jê re gune ye û ne ne rast e yanî. Belê. Ev çêkirin e yanî berê Hizb el Be'es cem me hebû kesên hane ku dixwastin çê dikirin. Di bin navê hilbijartinê de niha jî Heyet Tehrîr Şam heye kesên hane dixwaze. Yanî ji xwe re lê binêr. Serok Komar ew bi xwe 70 kesî wa bi cî bike. Bê yanî bê hilbijartin. Bê kesî. 70 kes. Belê. 70 kes ê xwe ye. Belê. 140 kes jî komîtek ava kirê dibe ev komîta xelkê bi cî bike. Wî ew komîtê hane ku ava bûyî komîtên de yanî de de ê em bibêjin logel mehelî ava kirin. Şaxên wan hene. Na na logel mehelî ava kirin li Helebê ye, li Idlibê ye, li Humsê ye, li Hema ye. Yanî hejmarek ji wan ava kirî kes wan xwe navê xwe wa bibêjin ez dixwazim. Hedo ew lijna ew ew komîtê hane logel jî wa biryara wan bistînê. Ev komîta logel ew jî ava ne. Kesên hane ku xwe didin pêş ew jî ê wan e. Diho gazinc dibûn digo kesî qadî qadî yanî hakim qedexeya xwe bike. Û diyariyakî dibêje dibê wa komîta destûrî jî ji vê yanî encama gel yanî wa ji wê derkeve. Bi rastî em di ezmak yanî yanî heqîqî danin. Aloziya siyasî û demokrasî û yanî em bibêjin sîstem ya rejîm a yanî esasî. Divê em bi yanî yek ji xwe ne hêviyê û ne guhdariyê û ne tiştekî ji vê meseleyê nekin. Çavdêriya navnetewî heye, çavdêriya navnetewî di van hilbijartinê. Tabii tabii yanî yanî heta nûnerên hane ku yanî em bibêjin Ofîsa a ew e a nûnerê a UN'ê. Ewan bi xwe jî bi wan re gotê ka em dikarin ji we re alîkarê bikin dibê hûn tişkî yanî meayîrin nin daxin em hazir in amade nin heta yanî çimkî te dî ofîsa a Neteweyê Yekgirtî. Neteweyê Yekbûyî yanî UN'ê ew ya bi hemû Sûriye re têkildar e û civaka sivîl re jî û kesên yanî siyasî û partiyên siyasî re yanî ewana bîtirî wan jî zanin. Lê wana ti alîkarî ji ne ji UN'ê naxwazin. Û ti ti alîkarî ji heta rêxistinên civaka sivîl tevî ku pêşeş civaka ji wan re yanî Ji bo ku ji bo ku em vî wêneyî nas bikin kekê Farûq. Niha Hesekê beşdarî nake di vê hilbijartinê de. Yanî ango herêma Cezîrê beşdariyê nake. Reqa jî nake. Reqa jî nake. Niha temaşe bikin. Û Heleb jî parçak jî nake. Belê Efrînê mesela dê bibê. Na na Efrîn dike, Kobanê nake. Ez dixwazim nimûneyekê ji wir bigirim. Tu zanî li Efrînê hin agahdariyên ku me bergirtiye hene. 40% berbijêrên yan jî namzetên ê ku xwe dane pêş û diyar e ew ê werin hilbijartin 40% Ereb in. Vê cewêneyê Efrînê wisa ye. Rastiya Efrînê Na na yanî Efrîn hemû zane jî alemek jî zane û Efrîn 95% Kurd in. Belê. Heta wa 5 ji sedî jî yanî Emêratîn wan re digotin. Ew emêratana jî bûne Kurd e. Yanî ji dîrokê de bûne Kurd e û etar ma etarê dihatin Efrînê têkildar bûn. Ew bûn û bo bena hinek yanî mal malbat ji bo bena hene. Ev 40% be yan 50% be. Ez bi xwe ke kesek ke Farûq kesên hane Efrînê xwe pêş de dindin jî ez dibêjim ewana. Yanî tersî ba Kurdî darin. Yanî ev ne rast e. Te nikarî yanî nikarî ti tesîrê bikî. Ev ya gotineke rast e lê bi neytek ew bi bi hêviya nerastiya ke ye. Yanî bi erebî dibêjin kelamul heq yurad bî batil. Yanî Efrînî, Efrînî be, Kobanî be, ey Kurd be, ew ey demokrasîxwaz be yan welatparêz be, Ti cara li vê re nabe alîkar û mişareke nake. Çimkî ev ne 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 tiştekî yanî wetenî ye, ne girêdayî. Yanî ev tevgera niha çê dibe, ev tevger em kan nêv lê bikin ne yanî ne emelî ye û ne demokratî ye û ne întîxabat û ne tiştek e. Û li rastiyê re jî naguncî. Yan niha Kurd ji xwe dê beşdariyê nekin. Durzî Durzî nakin. Elewî jî ew dibêjin ew hane mecbûr hukum dikin. Mecbûr hukum dikin. Na na nakin. Yanî Elewî hane heqîqî nakin. Ew hane ku mecbûr in yanî çimkî tirsiyan e. Te dî ev yanî şerê dijî di dîwan bû gelekî xelkê êşandin. Ji bin tirsê de wa bikin. Lê Elewî heqîqî yanî yanî biryara Elewî heqîqî niha. Ne elawî û heta ne mesîhî jî. Yanî bi rastî ez sê roje berê li Libnanê hatim. Sê roje berê li Libnanê hatim. Yanî qiyadatê mesîhiya li Libnanê here bin çi karî dikin. Yanî ne rast e, ne mesîhî û ne elawî û ne kurd û ne dirûz û ne yanî nîvî sinniya û sêrbî sinniya jî. Tamam baş e niha birêz Kek Farûq niha tu Peywendiyê te wekî berpirsyarê rêxistina berçav di asta navneteweyî de hene, bi neteweyên yekgirtî ne. Min gelek wêneyê te bi berpirsyarên herî bilind ê ku bi Sûrî ve mijûl dibin ê ku min bi çavê xwe dîtine. Ev camêr vê rastiya Sûriyeyê nizanin? Çawa ev rastî dê nûnerîtiya Sûriye bike? Na na ev nûnertiya Sûriyeyê nake. Na ê min qaîda ke ez yanî ez qaîda li cem me ye. Ti cara şo yekem şoreş serkeftî nabe. Li kê derê çêbiye di şoreş in. Yanî yekem şoreş ev e û pişt re şoreşeke dînê tê. Em qal em di nav di qosa de yanî di ewa de em bibêjin şoreş. Yanî ev ev guhartin Ne yekcar çênabe. Çi li Îrana ba, çi Îranê bê, çi li tu li Kurd dixwazî, li Tûnisê, li Misirê, li li Îttîhada Sovyetî ku wexta şorşgera ew şoreşa a Bolşevîkan belê. A yanî Lênîn û ew yanî li kê derê bê tim tim yanî yek car bi serî nabe. Yanî ev ya mesela ke demkî ye Û keyseke mezin jê re hebû ku bivana bi rastî yanî beterekî welat yanî beterekî Sûrî li ser yanî mistewa Sûrî hemû lê nikaribû bikira û nakê jî û naxwaze bikê jî. Niha diho diho tu ji xwe re te li ev ê binêr li li yanî Camia El Umewî û Sûq El Hemîdîye muzaharat rakirine didî Misirê. Didî Misir yanî. Yanî tu ji xwe re ji wan re ew dikî madem tu yanî tenazulata ji Îsraîl re dikî. Mesela û tu dibêjî em Îsraîl me va kirî va kirî lê Îsraîl hace berjewendiya xwe tune ye. Ku hace berjewendiya xwe be me pir kar jê re kiriye. Yanî tevî ku wana bi xwe va cemaeta bi xwe Yanî YouTubeê wan hene, vîdeoyê wan hene ku bi çi rengî yanî ser Îsraîl dibêjin û li ser Ereba dibêjin û ser neyse ew ne tişek e. Evna şaş dixebitin ne qiyade û qaîda wî haca hev di tune ne. Û ev biryarê hane standî min do yanî gotina Esad Şîbanî li bi ewê re bi CNN re yanî muqabile Ferîd Zekeriyê re yanî Ferîd Zekeriye teban yekî pir Yanî bi cî ye di nêv ereba de. Vê re muqabile. Ê bi Xwedê yanî gotineke rast digot tinê wî da tinê. Gotineke rast tinê. Yanî niha kurd xwedekî kurd kî mişarik in di vê hikûmetê de? Ku kurd mişarik in miheto kurd yanî Hakan Fîdan jî kurd e. Mesela. Hakan Fîdan di hikûmeta a yanî Tirkiyeyê de ye. Yanî kurd di hikûmeta Tirkiyeyê de hene. Yanî milet bi tebîrên xwe siyasî tê naskirin. Ne bi bi DNA xwe ew xwe tê naskirin. Bi xûna xwe tê naskirin û wela eslê xwe kurd e. Teyib Sefedî jî Durzî ye. Yanî ewî wezîr xariciyê ê ê li Urdunê. Û Mordexayê Kurd bû, yanî Kurdistanî bû jî. Îsraîlê. Yanî ev hikûmetana bûbûn Kurd û û şimûliya Kurdiya tê de hebû. Ev yanî nerastiyên hane ku dibêjin bo wan re gotine, gotine bes deng kin, pozîtîf deng kin û nîgatîf jî ji xwe re çi dikin bikin. Ev ya ev bi serî nabe. Yanî bi vî rengî ne hev hilbijartin. Niha te ev ev pirsgirêk hemî ku te bi xwe rê jî kirin kekê Farûq. Ev yek li Sûriyê tê jiyandin. Yanî aloziyên siyasî, aloziyên civatî, aloziyên taîfî, aloziyên mezhebî, aloziyên olî, heme tu çi bêjî di her warî de yê ku alozî tên jiyandin. Ji dinyayê re dixwaze Şam diyar bike, Sûriye diyar bike yan jî ev Ehmed El Şerh diyar bike. Ev hilbijartin krîzên li Sûriye çareser dike? Na na ev yanî qonaxa da yanî dawî ye ji ji çêkirina hukmekî, sîstemekî, rejîmekê dibe yanî ev encama a gel hebe yanî ev komîta gel hebe û pişta kê bi destûrekê bifikirin. Ev ya nabe yanî bi vî rengî ti şer'iyetên ji Ehmed Şer'e re nayînê. Wê dixwazin bizanîn şer'iyetên ti şer'iyetê jê re nayînê û şer'iyeta wî qels dike. Yanî di pêşiya emeliyê de pir cara di bajarên ên dewletên hane ku şer tê de çêbûyî di pêşiyê de di tesmîmê emeliyek wextê tu semim dikî Te yanî hendesa wê ne bi vî rengî tê çêkirin. Tu bana yanî hêzên ew dikî, hêzên eskerî dikî, hêzên siyasî dikî, hêzên civaka sivîl dikî û ê hane ku serê te bêşînin jî. Bi rastî yanî girtin bi Ehmed Şer'e pêwîstekî wetenî ye. Yanî dibe Ehmed Şer'e hebe di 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 projeya siyasî û a çêkirina dewletê de. Divê hebe çi bikî ku tu nebe şerekî mezin tê awakirin. Te dî ino evna yanî ew in yanî tundrene pir kar jî kirine. Dibe ewna ji te re ortax bin, dibe ewna ji te re yanî di ser maseyê hebin lê ne ino mase li dest wan de be. Çimkî ewan nik ewna nikanin. Tecrîba a îslamê li nêv alemê erebî de feşilî ye. Çi li Cezayirê feşilî, li Misirê feşilî, li Tûnisê feşilî, li Xezza te dî çi bele ji ji Filistînê re wanîn. Yanî îslam, îslamî siyasî ti cara nikane bibe hukimdarê welatekî, nikane welatekî ava bike. Û li Tirkiyê jî ev rengî ew e ku ne bingeha yanî qanûnî û a destûra elmanî ba, wana jî nikanibû. Bi rastî yanî bi mela û bi camiya nêçêkirin, welat nêçêkirin. Yanî îslamê ji bo nî berjewendiyên xwe tu bi kar bênî Nabe, nabe. Yani ev, ev tiştekî nameşe û ti cara jî nebêye. Te yani qala dîroka îslamê ma îslamê dikî ne dewlet çêdikirin. Yani ewtan çêdikirin ev wek wek ew e ne tu tu dewleta îslamî bi siyaset dewlet bi siyade yani ev nemozecî î modern Çênebûye, ne li dîrokê de çênebûye. Belê birêz. Û niha jî nikare çêke. Belê. Gelek spasiya te dikim Farûq Hacî Mistefa berpirsyariya Sina Berçav. Ser çav.